Hêzên Tirkiye di şandina barhilgir û alavên leşkerî de berevdevera kêmkirina asta şer li Sûrî û avakirina xalên leşkerî de berdewam e. Heta niha hejmara xalên ku hêzên Tirkiye li Sûrî avakirine gehiştiye 59 xalan. Ji derna Xwecehî Sûrî roja yekşemê 19 Nîsana 2020 belav kirin ku hêzên Tirkiye karwaneke leşkerî derbasî Sûrî kir. Li gorî heman jê deran sî barhilgir otomobîlên leşkerî ji dergehê Keferlosîniyê Sînûrê bi Lîwaskenderûn re li bakurê Idlibê derbasî devera kêmkirina asta şer li devera Idliba Sûrî bû û li babaregehên Tirkiye li wê deverê bicîbûn. Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan got ku hêzên Tirkiye roja yekşemê Nîvro dest bi avakirina xeleke xwe ya leşkerî li gundê Bisamis li çiyayê Zabiyê ku li başûrê gundewarê Idlibê dikeve kiriye. Amaje kir ku hejmara xalên Tirkiyeyên leşkerî li devera kêmkirina asta şer li Idlibê ava kirine gihiştiye 59 xalên leşkerî. Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan di vê derbarê de got ku wê derbasbûna 2680 zirîpoş û barhilgir û alavên leşkerî ji alî hêzên Tirkiyê ve jê destpêkarê keftina Agirbesta Nû ve û taniha bo devera kêmkirina asta şer li Sûriyê belgekiriye. Her wiha di berdewamiya derbasbûna karwanên leşkerî yên Tirkiye ji Sûriyê re ji duê sibata borî ve û heta niha hejmara tank, zirîpoş, barhilgirên, kebîneyên nûbedariyê û leşkeran û alavên leşkerî û çekên dijî mûşekan û radaran gihiştiye 6070 alav û barhilgir û zirîpoşê. Li gorî Rawangeha Sûriyê belgekiriye hejmara leşkerên di heman demê de Tirkiye ew derbasî Sûrî kirine li Idlib gundewarên Latqî û Heleb û Hemayê gihiştiye bêhtir ji 10,300 leşkerî.